Pîreka Qudûsî hat gundê me sora yanî ew jî hêsîr bû, feqîr bû. Got hinda biye me sora me got ça meriv hinda dibe. Ole ê me jî zan me kî çi ket navê ew jî hinda bû. Me got dê me hinda bûn ew hanê. Tedî di îda de xelk çe ser mezela îca zarokê min diçûn ê eqrebayê me hebûn ê tiyanê min hebûn. Îca digotin dayê çima ka mezelê wayê ê apê me heye ê kurê apê me heye ew heye lê ka mezelê bavê me. Zivistaneke sar bû. Leşkerên artêşa Tirk li herêma Pasûrê derketibûn operasyonê. Wê rojê avêtin ser gundê Cimarê. Vasif Öztürk, Cembelî Tuncer û Efendî Şen hatin binçavkirin. Gundî şevekê di dibistana gund de hiştin. Roja din her du gundiyên din serbest berdan. Lê Vasif dest û çavên wî girêdayî li firokê siwar kirin. Paşê leşkeran agir berdan gund û sê mal şewitandin. Vasif biribûn baregeha leşkerî ya Pasûrê. Lê belê agahî jê tune bû. Malbat hem li Pasûrê hem jî li Licê bi dûv Vasif ketibûn da ku agahiyekê jê bigirin. Lê belê tevahiya deriyên dewletê li wan dihate girtin. Malbat bi qasî şeş mehan lêgerîna xwe berdewam kir. Lê belê heta roja îro ti agahî ji Vasif nehate girtin. Vasif Öztürk hê jî wenda ye. Ez qurba welle deka ewil yanî haya me ji tişkî tune bû. Yanî sûşkî me tune bû. Em li gundê xwe bûn, em bi karê xwe bûn, em bi îşê xwe bûn, 6000 zarokê min hebûn. Axir bêedebî tê min ji fena ewladê min in ez bi eva xwe ya piçûk bi hemle bûm. Pey bavê xwe de xwedê wê hê şeş meh pey bavê xwe de xwedê hê wê da. Wê de wele a em bi de piçûk bûn fehm nedikirin nizanbûn ana qet ji xwe nizanin ku bavê wan ku em behs nekin nizanin bavê wan ku çawa bûye. Ê de wele gund bû em bi heywan bûn em bi dewar bûn em bi karê xwe bûn em bi îşê xwe bûn haya me ji tişkî tune bû. Xwedê zane çew jî zane gundî jî zanin yanî kes jê tehl nedibû. Bi her xeberdanê xwe, bi memela xwe, bi her tiştê xwe ji gundiya re jî û ji çewrê re jî pir însankî baş bû. Wele zirarayî nedigihîşt kesî. E. Her ro eskeriyê davê ser gund. Mala arama dikirin û dinêrin qaydê kuêja min got çenteyê benzînê destê wan dabû got ez ê mala we bi şew tînim û bavê wî yanî bavê Erol ne li mal bû kurkê me yê piçûk mezin. Wele wî got got yanî sûcê me çi ye ka qibhetê me çi ye ku mala me şew tînin. Got ez xwe re oqilê dixwînim. Bavê min ji xwe re ticaretiya titûnê yanî dike dibe tekelê difiroşe. Çi sûcê me ye ku hûn me bişewitînin? Xwişk û birayê min tev çûçik in. Ê de wellahî dî zamî dî çi bû ji hundir derket çû. Yanî hundir neşewitand malê. Lê malê gundê dora me pir şewitandin. Gotin li Harûniyê te dî gotin zam çend heva kirine binê loda giya şewitandine. Gotin Harûniyê şewitandine, digot zam kanka şewitandine, zam ku şewitandine. Yanî me saet kir. Me çawa sahne dikir? Firqê şewitandin. Gelkê gunda şewitandin ol. Ê me jî wele malkê do agir berdanê kê zû jindir derketin bihartin yanî ha. Dewleta bêîman nîne, hema girtin ser mala, êdî kî heq be kî neheq be. Nedigotin were tu heqî ya tu neheqî. Girtin malê wan şewtan. Gava pê hesiyam ew rokî berê çûbû. Me ji titûnê danîbû ez û vî kurkê me me mezin. Got ew herin titûna xwe av din got ku ez titûnê bikirim wela ez îşev nayim. Û got ku em titûnê nekirin got ez îşev fetlim werim. Lê me jî me got her. Wela êdî çû ew van her du gundiyê me. Çûn wela ew şev natin. Ew şev natin de me got qey titûnê kirî ne dikin baliye maliye loma. Ma te dê û yarma mala pê Emîn hebû gund. Ew çû firqê hat go zanî wele go Wasif girtine. Li ku girtine go wele we firqiya gotine wî girtine wî kirine elîkopterê birine. Ê me got Cembelî û Efendî wele gotiya wan bi xwe re birine çûne hetanî pora pîrebiyan zam ku hêwan ji ber nedane. Eh. Êdî ma ket dora royê ale Hecî Cembelî û Efendî berdan hatin, hatin mala me. Hele mesele çi biye, çawa biye, ji bo çi girtin? Got wele mesele tişkî ji tune biye, em çûne Qeysêr, me hinkî titûn kiriye, em fetilîne hatine, em hatine ser hewza Firqê. Eskerê Borlo li wê viye, hinkî ji gund derketine çûne, hinkî jî li wê mane, wele li me pirsîne. Me navê xwe gotiye, gotiye tamam. Me dane sekinandinî, wî jî navê xwe gotiye, gotiye tamam. Êdî got me bi xwe re birine çûne, got wî jî li wê dane sekinandinî, li gund. Li gund dane sekinandinî heta êvarê. Heta êvarê. Yanî ew swa wan şahidê ku me girt jî me got werin şahidî bidin way we diye ku lawikê got kurê Hecî Eladîn. Got wele gawa gomlekê min çi ser şirîtê wê got qelas nêr çavî girê dane. Eh got çavî girê dane band kirine birine çûne qotkî seriya firqê hey. Eh birine çûne wê derê elîkopter hatiye di hev esker ketine ber milî wî birine çûne wisa çavgirêdayî ha. Wala wî kirine elîkopterê birin. Wisa got çend roj ke deme got belkî tişkî wî tune wî berdin werin. Ha îro berdin ha sibê berdin ne deh roj wî qediya me lê heskê jê nat. Heskê jê nat wele em çûn çûn qereqola gundê me. Em çûn qereqola wê derê me got hal û mesele ev e. Wala ne me tişkî wisa diye ne em zanin. Eh. Em rawîca çend roj lê ket de tîmana newêrbûn herin. Rebena ew jî zengiya sixî pir bû newêrbûn herin. Em rawî ez û xestiya xwe xestiyam jî extiyar bû ser dev diçû. Em rawî da pêşiya min ez wê çûn qulpê em çûn wê derê emniyetê got şu berî me dan gotin me ne tişkî wisa diye ne em zanin. Berî me dan. Em rabûn hatin. Em hatin wela êdî çendekî wela êdî Çend meh lê ket axir bêedebî te ez vê seviya xwe hemle bûm, êdî min nikaribû ez herim bigerim. Êdî Xwedê wê da hê çilî bû li ber dilê min bû, em çûn çûn Licê. Em çûn Licê, hinkî öğrenciyê mektebê li wê derê hebûn. Me fotrafî jî xesiyan bi xwe re anîbû. Nîşanî va öğrenciya da got laşka we qe hevkê wiha nediye, yanî dewletê naniye vira nekirine nizaretê ew ha. Gotin wele me diye. Eh, gotin me diye wele birine kirine nizaretê. Êde em çûn qereqola wê derê ji dî qereqol e çi ye li wê derê. Eh, em çûn wê derê guna me nediye. Eh. Wele anîne vira van öğrenciya ku. Go anîne vira ji vira jî. Yatılı okullar. Eh, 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 yatılı okul. Eh, yatılı okula wê ba qereqolê. Em çûn wê derê me got yanî ev öğrenciyê wê okulê ji me re ava gotin. De êdî hinka got were di nizaretê de got pişta wî şikênandine. Got pişta wî şikênandine. Hinka got were serî kirine avê û heta serî ji avê derxistine fetisiyê. Ewha gotin ev ê ku li balê nizaretê de bûne ha. Eh. O da wala êdî em nizanin. Êdî ew zanin, Xwedayê wan zane. Pîreka Qudûsî hat gundê me sora yanî ew jî hêsîr bû, feqîr bû. Got hinda biye me sora me got ça meriv hinda dibe. Eh. Ola ê me jî zan me kî çi ket navê ew jî hinda bû. A me got ola dê me hinda bûn ew hane. Erê wele. Wala ew her du carê her sê carê ku girtin ew yanî her halde dibirin pirsa gunda jê dikirin. Erê yanî şa riya vî gundî nîşanî me de ê vî gundî nîşanî me de yanî pirsa wekî din êdî nedigot ku çi jê gotin ji me re nedigot. Erê lê delê wala behs nekiriye lê de ka helbet gefa lê xwarbûn û de şikayetçî wî hebûne û de êdî ka çi kiriye. Wala tiştik jî nekiribû. Bavê şeş heft zarok bû û sora me xanî lê kiribû, deynê me hebû. Sora li pey îdara xwe digeriya. Ewele li pey nanê xwe digeriya. Ew çax dibûn qurûcî. Gotin îla hûn ê bibin qurûcî. Ê me nebûn qurûcî. Hingî gund bû qurûcî. E. Bûn qurûcî vana nebûn. E. Vana gotin em nabin qurûcî. E wal. Tiyê min hebûn, aqrebayê me hebûn. Li gund nav 12 13 hebûn qurûcî. Lê ê me nebûn. Êdî ji çi be em nisan. Yanî ji çi ku wî awa ew kir, girt, bir. Ê ka nikaribû xezûrê min ji xwe çavî nuqsan bûn nikaribû. Lê xesiya min jî wele ser dev diçû ew ê da pêşiya min dihat qereqola gund dihat a qulpê dihat a licê û wele ma li ku hebû hat yanî ew ku me mehkema însan heqleriyê vekir hat bi min re hat. Yanî hema ku hebiya ku elamê tê biçiya digeriya. Fotrafê destê wê dabû û van öğrenciyê hanê bûn esker bûn. Eskerê ku li dora ewkê nobet digirtin. Digot aşka we viya nediye, digot sûcê kurê min tune bûye, digot bavê şeş heft zarok bûye, aviya pîreka wî ye, aviya sebiya wî ye. Çi ku anî bi van dera ji me re bêjin, li vira cihê îskencê ye, gotine anîne vira, meriva eseyî gotiye anîne vira. Ê digot tu me nedî. Wele ji xwe re extiyar bû, de em jî ji xwe re êdî ku wisa ew çûbû, me jî ji xwe re dîsa titûn mitûnê datanî. Ava zarokê min tev çûçik bûn, pêşa min re digirtin heta çûm çolê, heta dîsa êvarê min dihatin. Êvarê wele car hebû me qet şîv hebû em bixwin, car jî hebû qet tune bû. Me ji xwe re serê xwe datanî û dihat bi me de digiriya heta ku em radizan. Digot law ka ka çi wî hebû li ew ha kirin. Ka law çi wî hebû got van sêwiya li ber dîwara hiştin. Wele heta çû jî bi kul û kedera wî çû digot bi hesreta hindabiya kim. Kul û kedera hindabiya kim. Kam bêjin çi kaydî em me wele ti cîkî neşt. Em geriyan. Me pirsî. Yanî degera me jî wele heta li cê bû, heta da qendera yanî meriv hebûn ha li Diyarbekir jî pirsîn. Kesî negovaye ha. Em çûn qereqola me înkar kirin. Em çûn emniyeta qulpê qereqola qulpê yanî înkar kirin gotin me nediye. Îca vanê ku di nizareta Licê de jî dîtibûn em çûn dîsa jî înkar kirin. Eh, gotin me nediye. Cembelî û Efendî qet tiştek negotin. Ê wela me wan kir şahid. Me wan kir şahid, şahidiyah baş neda. Ditirsiyan. Eh. Yanî hinkî bi eyn baş bû rast dabûn, hin jî gava gotin kirine elîkopterê birine gotin me nediye. Yanî îfadeyê xwe rast nedan ha. Tirsiyan. Wele tirsiyan. Wê çaxê tirsiyan îfadeyê xwe baş nedan. Lê li qulpê me ev jî em çûn welatim ez bûm êdî kurê tiyêm wan bûm ew jî çûn lê çûn me yanî fena ku em li wan gilî bikin em bêjin ku wele way we biriye wan nexwanê ew hane ana jî dosyayê wî hene kaxizê wî hene dinya Xwedê ne. Em welehê er gund bûn jî em dihatin. Di sê cara ez dihatim zarok hûrik bûn jî yanî me dixwest em dihatin. Û a li vira Diyarbekir jî şova şeş heft salê me heşt salê me em hatine Diyarbekir. Em hatin jî ez tim û daîm diçûm Qoşuyolê. Ez diçûm wê derê. Û ana wisa tansiyona min çêbû, wisa sixintî jî çêbûn êdî ez neçûm. Û wala de em tim diçûn mitînga û me fotrafî dibir û em tim mitînkî jê yanî jê nedimam. Wala ku wala me hê jî tişkî. Hîn nekiriye û me seh nekir. Em jî welem heta sax bin kul û kedera jî dilê me dernayê. Em jî dê ema xwestka me hestîkî wî jî bidiya. Yanî me bêjê wala wayê de hestî wî me dî. Êdî ka me bê me gota çi? Heta mirinê heye, heta mirinê heye. Te dî di îda de xelk çe ser mezela, çin ser mezelê xwe yanî îdana wan filan bêvan. Îca zarokê min diçûn ê eqrebayê me hebûn ê tiyanê min hebûn. Îca digotin dayê çima ka mezelê wayê ê apê me heye, ê kurê apê me heye, ewa heye lê ka mezelê bavê me. Mezelê bavê me li ku ye? Gelo de ka wela Xwedê bizanbe mezelê bavê we li ku ye? Çixa dewletê birî çû. Îdî avê di ku li ku mezel heye tune ye jî. Eh, avê di nava çiya û avê di nava ava, avê di ku derê Xwedê bizanbe. Wele zarokê me digotin, got lê ka vay mezelê teva hene, çima ê bavê min te dê bavê we rehmet kiriye, çima ê bavê me tune ye? Eh, û digiriya. Na wele nadikirin, şînayî nadikirin, ez ji xwe re ez û xestiya xwe û zaroka û Û di êvarê carna bi Silman dihatin ba me, mam ji xwe re bi hev da digiriyan û em disekinîn. De ka şîna bê mirî de meriv nizane bike jî. Ew wele. Lê xestiya me ma tim wele bi me da digiriya û digot law tu zarokê xwe yê sîr bûn, feqîr bûn. Zarokê te birçî ne, tazî ne û. Wele me pir zor û zehmetî dî, me pir tineyî dî, me pir birçîbûn dî. Çimkî jî me xanî lê kiribû, deynê me pir bûn, hê deynî wî pir bûn. Ê vir de wê de Xwedê ji wan razî be tiyanên wan deynî parîkî ev ê ku xwestin dan, ê ku helal kirin xwe helal kirin. Û de wele şeş heft zarokê min bûn, ev ê min ê mezin 12 salî bû û yek jî ji xwe tim li ber dilê min bû. Yanî me hema çû salê ya sed kîlo ya 200 kîlo ya me tûr me derdixist ya me dernedixist. Ê wele xelqê xirab zikata da me a ew. Wele me birçî jî bûn jî dî, me tazî bûn jî dî, zarokê min hêsîr bûn jî, feqîr bûn jî û wele tazî bûn jî, birçî bûn jî. Na wele naqede, wele heta mirinê naqede. Yanî dibe hesret ji me re. Lê xwestka me me hestîkî wî jî bidiya. Me me perçekî cilî wî jî bidiya bes. Û dewla daxwaziya me ew em pey doza xwe ne, em pey dawa xwe ne heta mirinê jî. Û dewla ev me ne deh salî wî jî diqediya me derî carkî lê keta me digot şika gelo ew nebe hat. Erê, yanî wisa ku bêsûc û bêgune bû ku wî birin çû. Yanî deh sal wî jî belkî qediya cana me yanî derîkî lê ket ê me lê keta bi şev biya bi re me digot gelo şika ew nebe hat. Eh. Dike wela daxwaziya me ew e em dên hema heta mirinê jî hema me perçekî cilî wî bidiya perçekî hema me hestîkî wî bidiya. Wele daxwaziya me ew e. Wele em hê jî şeperze ne, em hê jî hêsîr in, em hê jî feqîr in. A de zarokê me ji xwe ev ê mezin li Îstanbulê ye û wele avankê jî li ba min e ji xwe.